Ez sozê didime her hevlatiyekî vî niştimanî ku ez ê serokê hemû Emerîkiyan bim û ev ji bo min pir giring e. Yek ji stûnên demokrasiya Emerîka derbasbûna aştiyanaya qonaxa veguhastina serokatiyê ye ji desthilatdarekî bûyê din. Li ser bingehên serkeftina wî, serokê hilbijartî Trump li qesra spî li gel Serok Obama civiya. Cihê ku her dukan sûza hevkariyê dayîn ku pêşda herin. Niha em dixwazin her tiştekî bikin dago alîkar be ji bo serkeftina te. Ji ber got serkeftina te serkeftina welat e. Berê serok ji bo min şerefek mezin e ku ez li gel te deme. Ez li bendê me gelek carên dî we bibînim. Pirsa qonaxa veguhastina serokatiyê di navbera îdara tê û diçe da pirsek alûz û sergêjî ye. Lê ev yek nebû rêgir li hember Trump bû gerên li welat û pêşkêşkirina supasiyan bû alîgirên xwe. Dibêjin wek serok ew nabe xwepêşandanan çê bike, lê bi nêrîna min dibe. Ne weye? Wî rêbazek ev neşûpiya destnîşankirina wezîran şikand. Kesên dûrî Washingtoniyên weke Rex Tillerson berpirsê bicî kariyê şerîketa ExxonMobil weke wezîrê derve destnîşan kir û darayî û rêveberê berê yê Goldman Sachs Steven Mnuchin weke wezîrê xezînê wezîfedar kir. Li ser şûp û şêwazê îmzeya xwe serokê hilbijartî Trump di twîtên xwe da peyvên giran li hember rexnegirên xwe bikar anîn û medhekariya kesên weke serokê Rûsya Vladimir Putin kirin. Herçend raportên îstixbarata Emerîkî maytêkirin û kursaniya Rûsya li hilbijartinên 2016 da dan eşkere kirin. Tevî ku pêvajiya qonaxa veguhastinê rastî Hind alûziyan tê ji wana berpirskirina Hind kesên ji bo kabîneya destnîşankirî û rûniştinên li civata nûêneran pêk hatî, lê dîsan pispor dibêjin rêveberiya dahatî baş hatiye amadekirin ji bo dawiya vê mehê li ofîsê dest bi kar bibin. Helbet me hin çalakiyên serokê hilbijartê dîtin ku pêşwextêk nehatine. Lê bi şêweyekî giştî li gor heza gel em di rewşeke baş de ne. Lê ev nabe pîvankarê serkeftinê. Serokê hilbijartî Trump di roja rêweresmên sondxwarinê de pêwîstî bi tîma xwe heye li meydanê. Cavê her kesî li paytexta welata ku di rojên bihên da serokê dehatî amadekariyên sondxwarina dest bi karbûnê dike.